Ev dem û hem deme we xweş be bînerê me hêja û delal her wiha guhdarên Dirbêsiyê FM careke dî em bore ne bi xelekekî nû ji bernameya jiyana dayikê. Ji xwe îro jî xeleka me ya vê heftiyê li gundê Asiyê ber deriyê dayikekê ne bi hev re em derbasî cem dayika xwe bin û em wê nas bikin bi me re bin. Bînerê me hêja dayikên ezîz ji xwe niha jî em li gel dayikekê hazir in. Ji xwe dayika me jî pelaj me amade dike ji bona malbata xwe. Niha bi hev re em wê nas bikin. Destpêkê merheba ji te re ya. Ahla sahla ser çava yadê. Tu çawa yî yadê rewşa te çi ye? Baş im Xwedê ji te razî be, sax be. Yadê destpêkê em te nas bikin, tu kî ye, navê te çi ye, tu keça kê ye? Navê min Suad e. Ma gundê mala bavê min Heremşidad, keçika Hec Îsa. Belê serçava Yadê. Yadê yanî niha te tu ji gundekî din e, tu ne ji vî gundî bi xwe ye? Na Heremşidad im bes li vî gundî zewicî. Belê. Yadê ka Belê. Te behsa gundê Asî kir, tu neh li vir zewicî ye. Ev em destpêkê nas bikin temenê te çi ye? Temenê min 50. Belê, emir dirêj bi ji te re yadê. Wala xuyayê tu ji wilo cantir jî. Ser 50 jî rey. Xuyayê tu ciwan e yanî na Ê wala hey 50 52 sal jî. Belê, emir dirêj bi ji te re yadê. Yadê tu kengî zewicî, tu kengî hat vî gundî? Ê bi Xwedê tarîxa zewacê ez nizanim bes ev ma 30 salê min li vî gundî. Belê yanî em bêjin ev 30 salê te tu li vîgundî jiyan dikî. Erê wala. Tu ya bo bi hev re hûn jiyan dikin. Erê wala. Zarokê we? Zarokê me jî û giş derketin û ez û kalo û keçikek man. Belê yanî niha zarokê te li vir ne hazir? Keçikek tenê û yek jî bi mêr. Belê Xwedê wan ji te re bihêl yadê. Yadê zarokê te yî din niha li ku ne? Ê mezin Xorşîd li Qezê. Belê. Û Erdem û Xoşnav û Necdet li Elmanya. Belê. Û Mihemed li Qezê. Ka tu nexwaz ji me re silavê xwe ji wan re rêke. Belê wele ez silava li wan dikim, ez qurbana wan bê. Erê wele. Heyê xerîbtî zehmet e? Erê wele zehmet, gelkî zehmet. Lê em di wê heviyê de ne gidîz vegerin vê de bajarê xwe û vegerin welatê xwe. Înşellah xweş bibe dinya bi wek berê û înşellah ê veger. Yadê diz jî dinya xweş e. Ê xweş wele xweş. Erê xweş e. Înşellah ê xweş bibe û xweş e jî. Û em firavîna xwe jî çê dikin, em haziriyê xwe jî dikin. Firavîna xwe jî çê dikin. Û înşellah ê dinya bêtir xweş bibe. Yadê ji me re piçkî wilo behsa jiyana xwe yî berê bike, jiyana ku tu biçûk bû. Xwedê biçûk bû şixulê ê biçûkî gelkî nayê bîra min. Ê keçkanî jî em zewicîn em hatin vir me ewil em tev malê bûn şeş heft sala. Axir jî em veqetiyan mala me mal vir zarok mezin bûn çûn ma ez û kalo û keçik man. Yadê jiyana tev malê çawa bû bi te re? Xwedê xweş bû. Xweş bû. Em bêjin xwesiya te ji te razî bû. Eh. Xwesiya ji min razî bû erê wele. Xwesî jî û keçik jî hebûn û xort jî hebûn û me tev di derbas kir. Em bêjin jiyana wê demê çawa bû? Yanî em bêjin wekî ku tu keç bû û tu neh zewicî. Yanî te çawa jiyana xwe kir? Ê bi Xwedê baş bû. Niha ekî jî tu biçûk bû dema tu zewicî ne wilo? Wele em ne biçûk a biçûk bûm 20 sal bû. Ê 20 salî jî baş e lê ema biçûk e yanî. Yanî 20 kiribû nekiribû zewicîn. Eh. Ya de em bêjin ew zor û zehmetiyên te kişandin dema ku tu keç bû yan tu zewicî neh çawa bûn? Xweş bû wey tişkî zehmetî me nedî. Yanî te zehmetî nedî ne jiyana te xweş bû wê demê. Karê berê pir bû. A zarok biçûk bûn mal dihiştin we çûm pembo çûm rikaşê tefrîdê me kar giş dikirê çolê. Belê yanî te kar nî dikir di wê demê de. Na rehetî wekana tune bû. Ana rehetî çêbû çol mol nema û ji ev çîk derket. Ev cewlo bû. Ka ji me wilo behsa karê xwe bik, te çawa kar dikir bi çi awayî? Xwedê min kar dikir, çi kar ba me pembo çêdikir, em diçûn ser bîra. Me di karê xwe giş dikir. Felahtî me çêdikir wey. Tu. Tu kê wekî alîkariya te kir, tu kê wek Alîkarî me ka ê me karîbû me çêdikir ê me nikarî me ji xwe re emal digirtin. Belê. Yanî karî zehmet jî hebûn dê Erê giş zehmet bû bes xweş bû. Xweş bû. Eh wê çaxê xweş bû zarokê min giş li dora min bûn xweş bû. Belê. Na hevalê te em bêjin wekî xwişkê te yan dayika te di wê demê de wilo ne bi te re bûn di nava kar de? Na ez tenê li vir bûm. Axir jî vê taliyê piştî zarokê min mezin bûn ev jî mala xwe min e, xwe min jintiya min. Belê. Niha we bi hev re wilo kar nedikir, civat nedibûn di nava kar de? Na na em her yek li hal bûn. Her malê me li hal bûn. Her yek karê xwe bi xwe dikir. Wilo ma ne xweş e. Wilo her yek karê xwe bi xwe bike. Erê xweştir. Alîkarî dibe lê ama ne tim tim yanî. Erê wela xweş bû. Belê. Erê. Ya dê em pirsekî din ji te bikin. Dema ku tu keç bû, niha em bêjin te xwendiye? Na. Na em nexwendî. Ya dê çima te nexwendî? Ê bi Xwedê min nexwendî. Cam û bavê min wê çaxê ji bo karê çolê û ji bo pez û min nexwendî. Carek. Em bêjin ji bona kar, ji bona karê nav gund. Eşkera cam piştî rehma Xwedê lê bi digo la digo min ji bo kar te nexist medresê. Wê demê yadê hezkirina te tune bû ji xwendinê re, ji hevaltiyê re di nava Ma çawa ma ê hew ewil di biçûkî di min nexistênê hew ma. Erê wela. Ewlo te nedixwest meselen tu here bixwîne û li kêleka wê jî tu kar bike. Belê ma çawa. Yanî xwendin û kar jî bi hev re carna dibe. Min dixwest. Ê nebû, çê nebû. Niha carna di nav gotinan dibêjin yanî demê berê tim wilo nedixwendin, malbat nedihiştin. Yanî em bêjin Erê gelekan nedixwend. Derketin û çûn û Ji bo kar, ji bo kar û qey ne wek anha bû, alem ne jîr bûn. Belê. Erê. Yanî em bêjin ana demeke xweş bûye, giş derdikevin Erê law, me ana xwendin dest dikeve. Ana zarokê te jî dixwînin? Xwedê zarokê min xwendin, gişa xwendin bes ne xelas kirin. Ê mezin xelas kir, Maed xelas kir. Belê. Û çû derket. Û keçika me ana va sefa yazdayê der Til Temir dixwîne. Ew jî dixwîne. Ê baş xwe em serkeftin jê re dixwazin ku dixwîne. Sax bi Rabbî. Bavê ka ji me wilo behsa jiyana di nava te û xwişkê te de meselen em bêjin beriya ku tu bizewicî. Li gundê we, we çi jiyan dikir, hevalên te, cîranên we, hevalên dostê we. Ez tev bên we gelkî nema tê bîra min. Ez a mezin bûm, xwişkê min giş min biçûktir bû. Ên a wekî xwişka mezin te li malê çawa dikir? Ê li mal jî ez tev dêm karê malê bû. Ez bûm, ca min bû, bavê min bû, çaxê me pez xwedî dikir. Pez bû, çaxê pembo membo bîr mîrê me tune bû bes pez bû. Belê. Eh. Wê demê te alîkariya dayika xwe nedikir bi xwarinê? Belê wey. Eh em giş dikir alîca xwe. Ana xweş bû ne wilo dikev metbexê xweş e. Xweş bû. Ya dê wê demê te çi xwarin çêdikir? Wekî çi te dizanîbû yanî em bêjin? Xwedê me alîca min çêdikir me alî wê dikir. Xwarinê berê giş kutilk bûn, şamborek bûn, pel bûn, mehşî bûn ji berê de ev xwarin wey. Xwarin giş berê hey. Eh. Giş ev xwarin nexeyiriye giş xwarina bi ji berê de ev xwarin hebû me çêdikir. Belê. Yadê dema tu zewicî em bêjin te li ser hezkirinê ya bo kir yan meselen mervê te bû laya apê te bû çawa? Ne mervê min bû ne laya apê min bû ne hezkirin bû. Wilo di Hema wilo çê bû. A di riya nasa re bû nizanim çilo nisîb çê bû. Niha tu pêr kêfxweş î ne? Te ewqas sal pêr jiyan kir. Em pêr kêfxweş in wela. Ka ji me piçkî behsa jiyana xwe pêr bik. Yanî tu çawa jiyan kir? Yanî ev bûye ewqas sal jî hûn bi hev re ne. Xwedê ewqas sal em bi hev re ne yanî wilo ez alem hinek dibînim va şer kirine va xeyidîne me ev tişt ney. Me ne rokê şer kir û ne xeyidîn û ne tiştek. Yanî em bêjin yabo her tiştî wilo qebûl dike di nava jiyana we de. E yabo qebûl dike her tiştî wilo. Ji xwe em hêvîdar in ku tim û tim qebûl bike û her kesî jî qebûl bike. Erê wele sax be. Ya de niha tu pela çê dike, tu ji kê re çê dike? Mêvanê te hebe yan ji malê? Na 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 mêvanê min tune nika çika em ji medreseyê bê bê taştê de re wê bê bixwe û em her du ne. Çima wê bê taştê dişînî ya dê mana der dibistanê? Naxwe. Erê. Na xwe şeveqê me tarî derin. Li ber dew û çekal xwe dike û dere. Wela hîn tarî ye. Belê ev jî rast e. Erê wey. Îja bê taştê dero tê ji bo jêr hazir bi. Erê ka ji me re behsa xwarinê bik. Belê xwe va min şiştin raxistin me mihşî nerm kirin me pîvaz kelandin me pelê tirî keland. Belê. Û me goştê. Ew mehşiyê te jî ê wek hûn çêdikin ji bona zivistanê ne? E e ji bo zivistanê min çêkiribûn me eşk evînê min dikolin û min eşk dikin wan. Hûn di kîjan demê de eşk dikin yadê? An em bêjin kîjan mehê? Wextê behcanê reş wê. Ma bacanê reş tim heye ez nizanim. Taliyê di de taliya wextê de ma di payîzî de em çêdikin. Belê. Yadê em bêjin çima yanî em wek bacanê reş tune yê zivistanê em pê çêkin ji bo wilo hûn eşk dikin yan çawa? Çima tune hene bihan me re ji xwe re ê eşkirî xweştir in wey. Ew heye eşkirî xweştir in bes yanî ez nizanim çima em eşk dikin mesela. Ew nizanim em eşk dikin kiş eşk dikin ji xwe re wey. Erê me re jî ji xwe hez dike dixwaze tim tiştê xwe jî bixwe. Erê wela. Pelê xwe jî me goştê xwe hûr kir û tewabil xistê û birinca xwe û ev. Nan ev birinca ku te çêkiriye te çawa hazir kiriye? Ew birinc e yan? Birinc e birinc e me goşt hûr kir. Dîsa wilo lonê sor bûye, lonê hatî guhertin. Ava tirşê xistiye û mihemera xistiye û tewabil xistiye ew wela. Hew ev. Medê niha tewabil wilo gilkê ne giran li ser we. Yanî mere tewabil jî tim bixwe. Yanî di nava xwarinê de. Walla em dixênê ma bê xwe bê tewabil nabe. Çima nabe yadê. Hema tenê ew hêla xwe ye û. Ama hena xwe wa mal bingo ya bixwin û dagirin û ev çû. Xwedê em wilo çê dikin. Belê. Yadê em vegerin em behsa kar û xebata bikin. Niha di piştî zewacê piştî te got jî no di vê dema hanê de rehetî heye. Ev rehetiya hanê. Bes nexweş. Çima nexweşî ya? Ê nexweş zarokê me re ne li dora me re ne her yek li derkê ne. Belê. Nexweş wey. Û niha di vê dema hanê de nema ew karê berê dikin e? Na ew karê malê. Av dînemo ne henefî ne. Belê. Yanî tu karê çolê nemayî pez mez tune yî bes ew çêlekek min heye ho. Rewşa çêleka te çawa ye yadê? Baş. Baş e. Em mastê wê dixwin wê ev. Afiyet bi ji we re. Erê wele. Ez êmê wê sibê û êvarî nîro dixwim ber wê û êvarî wê dixwim hundir. Sibê û êvarî didoşim mastê wê heyvan dikim û ev. Yadê niha çêlek ew bil edê çi dixwin herî bêtir? Yanî xwarina Çi wan çi ye? bidixwim a heywanik kayê. Êmê wê cahz em jêr tînin kayê, nanê, nixalê ev. Ti niha zor û zehmetî nakişîne dema ti sibeha zû radibi, ekî ti sibeha jî zû radibi ji bo E e, sibeha li mê jê li mê dikim û ez derim wê êm dikim û ji ez dereng didoşim. Yadê niha di vê dema wilo sar ev wilo cew cemidî ti çawa sibeha radibi? Ma em çilo bikin mecbûr mê rabin. Ji bo çêleka xwe mecbûr Erê ji bo çêlekê ji bo li mêja sibêz radibim welleh. Niha wilo dema ku tu mêj dikî jî tu lo rehetiyek jî tê de dibînî ne? Erê welleh. Xweş e welleh. Piştî li mêj dikim ja rehetî û ji xwe dikevim nav ciyê xwe û dereng jî em radibin. Dê niha em bijin ya bo çi kar dike ya bo tim li mal dimînî yan na tu tenê dimînî? Ya bo tim li mal dimînî der şixulî hebe der bele der keçikê dibûtîne ana vê sêwê bir ana wê her wê bîne. Belê. Û aşê me heye, carkê aş hebe ana va vê xistibû. Edê niha keça te alîkariya te dike wek ku berê te alî dayika xwe dikir? Na. Çima? E nak. Dibê vaz dixwînim û karê me pir tune mayî çi bikim? Erê ew hey kar jî pir tune bes xweş wextê ku keç li malê bi alîkariya dayika xwe bike û him jî jê bielime wê. Erê wela xweş e. Wane sibeyê mezin bibe wê bi xwedî mal. Erê. Ê em jêr dibêjin dibê heya ez bikim. Dike yanî carna suxure muxura ji mer çayê çêke, taştê gilmal bi çêke. Û xwendina wê çawa ye? Ew jî zehmetî di xwendina xwe de nabîne, nakişîne. Xwendina xwe ma ya li vir bû, îsal çûyî Til Temir li Boxazê dixwendin. Belê. Ilmî dixwîne îsal. Yadê niha em bêjin ji bo wekî hûn li vî gundî jiyan dikin, hevalê te yê li vî gundî carna hûn lo li hev nacivin, hûn behsa tiştê berê nakin. Belê çawa em li hev dicivin û. Dîsa jî va Wekî ez jî hesîbka ez jî wek yekî ji van vî gundî me, ez jî hevala te me. Ala sala. Ka ji min wilo behsa tiştî berê bik, tiştî xweş wilo balkêş. Ê ma ji te dê me berê nayên bîra min. Ya dê ille pişkî hinek bê bîra te. Wala nayê bîra min. Wala tu ciwan î wê. Yani tu ne ewqas jî mezin î. Min ji bîr kiriye law min ji bîr kiriye bi Xwedê. Ema tiştê ez zanim va ji te dê min berê xweş bû. Gelkî xweş bû. Kar pir bû bes xweş bû. Belê. Û ana kar tune bes dinya nexweş bûye. Naya dê dinya xweş bibe. Înşallah xweş bibe. Înşallah xweş bibe zarokê min kengî vegerin dora min giş li vê hewşê herin werin hewaya xweş. Ji xwe em vê heviyê de ne zarokê te dîs vegerîn û tu zarokê zarokê wan jî bibîne. Înşallah. Înşallah welleh. Ya dê gotinek te herî dawî hebe, silavekî ji hin kar rê ke wekî zarokê te li derve ne. Xwedê zarokê min giş derve ne û silava li wan dikim û çavê wan maçî dikim û sax bin û ser çavar hatine. Sax bi ya dê spas û em efiyetê jî ji te dixwazin ku niha tu firavînê jî hazir bikî. Û tu li vir ma li gund ma wer pela bixwe. Ela bê pel çilo ne. Înşallah. Wela gem li vir ma ne em ê riya xwe bitexin. Erê. Ya dem spasiya te dikin. Ehla sehla ser çava sax bi Rebbî. Belê dayikên hêja û delal ji xwe niha jî em digihên dawiya bernameya xwe ji bo navê heftiyê. Rastî me pir tiştî xwe ji dayika xwe nas kir. Her wiha em hêvîdar in ku xwarina wê jî xweş be û ji xwe em li vî gundî jî bimînin, em êriya xwe pêxin û em ê xwarina xwe jî bixwin û em hêvîdar bin ku xweş be. Ji xwe em spasiya wê jî dikin li ser gotinên ku ji me re aniye ziman û bi me re parve kir. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we li hêviya me bin heftiya bê bi xelekekî nû.